Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsal pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Di vê xusûsê de em em ê di vê dersa xwe de li ser vê bisekinin, li ser înfaqa di di riya Xwedê de. El infaqu fî sebîlillah. Ev ji yek ji exlaqê mumina ye. Merivê mumin tiştê ku Xwedê Teala kiriye qismetî wî xistiye destê wî de tevî li xwe mesref nake. Di riya Xwedê de jî ji bo rizaa Xwedê Teala wî malê xwe infaq dike dide. Di vê xusûsê de ka Xweda Celle Celaluhu çi gotiye? Gelek ayet vê xusûsê de hene em teva nikarin bijimêrin çunku zemanê me têrê nake û gelek hedîsê Resûla sallallahu aleyhi ve sellem jî hene ama em ê bi kurtîtî em ê bêjin ji bo zemanê me têrê bike. El aye yek ji ayeta ku di heqê infaqê de ku meriv di riya Xwedê de infaqê bike yanî qismekî ji malê xwe di riya Xwedê de bide de ji bo rizaa Xwedê ji bo yanî di riya ku Xwedê Teala emir kiriye pê. Qal Allahu Teala Xwedê Teala Celle Celaluhu wiha gotiye we mimma razaqnahum yunfiqun. Yek ji exlaqê mu'minê ku Xwedê Teala ji ezabê Xwedê xelas dibin. û cennetê bi dest xwe dixin. Yek ji exlaqê wan ev e ku ji yanî rizqê ku Xwedê kiriye qismetê wan, ji wî tiştê Xwedê kiriye qismetê wan ji wî qismekî di riya Xwedê de ew ciyê ku Xwedê Teala emir kiriye pê di wê dirê de infaq bikin bidin. Îdî ew tişt çi dibe bira bibe. Ha ilim be di dersa çûyî de jî me yanî qismî em ser vê sekinîn. We ya xwe te yanî mal be, we ya xwe te ilim be, we ya xwe te qewet be, sihet be, tiştê Xwedê dabe. Yanî dabe meriv çi dibe bira be. Meriv di riya Xwedê de wî tiştî tevî ji xwe re ji menfeeta xwe re îstimal neke qismekî wê meriv di riya Xwedê de jî bide. Di vê xisûsê de hedîsek en Ebî Hureyre radiyallahu anhu ji Eba Hureyre hatiye rîwayetkirin Xwedê radîbina xwe lê ke qale qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem divê Resûlullah gotiye Ma teseddeqe ehedun bi sedeqetin min teyyibin ve la yeqbelullahu illa teyyibe Çi însanê ku sedeqekî bide ew sedeqeke paqij Lewra Xwedê Teala ê ne paqij be qebûl nake. Paqij mana wê yanî helal ji malê helal. Ey tiştê ku malê heram be meriv di riya Xwedê de malê heram nikare bide. Çunku mal ne ê meriv e. Malê heram be mana ne ê meriv e. Ê malekî ku ne ê meriv be meriv nikare camêriyê bike di riya Xwedê Teala de bide bide. Gere meriv tiştê di riya Xwedê de bide malê helal be meriv bide. Lewra Xwedê Teala ku malê ne helal be Xwedê qebûl nake. Yanî xêrê ji meriv re nanvîsîne. ولا يقبل الله إلا الطيبة إلا أخذها الرحمن بيمينه مرv malekî helal di riya Xwedê de gava binifqîne bide sadaqa bide Xwedê Teala Celle Celaluhu Rehman yanî Rabbê kaînatê bi destê xwe dixe destê xwe rastê de bi destê xwe rastê wî malî digire. Wexta meriv dide ew ji meriv digire, ji meriv qebûl dike. We in kane temre welew xurmek jî be. Yani xurmek jî be te dî insan heye me îmkana wî ji dana xurm xurmekî re heye. Weke mesela diya me Ayşe dibê pîrekek hat di heb keçikê wê pê re bûn. Dibê ji xeyrî xurmekî pê ve li mal tine bû ku ez mesele ewk bikim. Ez bidimê de xurmek tenê li mala me hebû. Min xurmek dayê de. Ew xurme kire di qeta tabi yek yanî her keçike xwe yek dayê de. Bûyî şeklê hanêkê yanî car heye xurmeke meriv heye meriv kare bide. Yanî ji danê re pirbûn ne şert e. Çi ji destê meriv hat? Ha meriv bide Rehman Xwedê Teala wî bi destê xwe rastê digire wexta helal be. Feterbu fî kefir Rehmanê. Di destê Xweda de ew tişt zêde dibe. Di destê Xwedê de ew sedeqa meriv dayî zêde dibe, zêde dibe, zêde dibe heta tekûnu a'zame minel cebelî. Heta ji çiyakî meztir dibe. Yani Rabbê kaînatê yani bi bi qasî ku meriv çiyakî xurme ya xwe çiyakî mesela zêr. Yaxud kesê zêr ke bide destê Xwedê de zêde dibe heta weke dibe weke çiyakî zêr. Meriv çiyakî zêr di riya Xwedê de bide çiqa xêr ji meriv re tê, Xwedê Teala bi wî şeklî xêrê ji meriv re dinivîsîne. Kema yurbi yurbi ehedukum fuluwehu ew fasilehu. Yek ji we çawa ku mesele mehîne yanî mesele ciwaniya mehîna xwe ciwaniya mehîna xwe çawa ku terbiye dike, mezin dike, xweyî dike û wilo heta ji te dî ciwanî biçûk in mezin dibe heta dibe mehîn, heta dibe hesp. Çawa ku hay jê dimîne mezin dike weya xwe te çêlîka deveha xwe. Çêlîka deveha xwe wê xweyî dike heta ku dibe deve û mezin dibe. Xwedê Teala wilo wê xêrê zêde dike heta ku ew xêr dibe bi qasî çiyakî. Wî şeklî hanê Xwedê Teala xêra çiyakî ji meriv re dinivîsîne. Wexta ku ew tişt meriv bi îxlas bide, ne bi riyakarî be, tişt ku emelê riyakarî Xwedê qebûl nake û ji malê helal be, ne ji malê heram be, çunku malê heram Xwedê Teala ji meriv qebûl nake. Belê ev heye, em vê jî hev re bêjin. Hinek însan hene, Mesele malekî heram li ba wa ye, nizanin malê kî ye. Yani mesele yani perê xwe xistiye banqekî de û faiz hatiye serê, ê ew faiz heram e. Wê faizê nikare bixwe. A wê faize ku ji banqê re jî bihêle çê nabe. Çunku ew banqe jî ji wê faizê îstîfade dike, dibe quwet, dibe alîkarî ji banqê re. Ew banqe jî merkezke heram e. Xwedê Teala gotiye yardima hevdu alîkariya hevdu li ser heramiyê nekin. Ji bo wê gava wê faîzê di banqê de bihêle ew ji wan re bihêle ew jî dibe alîkarî ji wan re. A wî malî bixwe jî nabe jê re çunku ne helal e. Wê çawa bike wî malî? Ha wê malî bira bistîne tabî perê xwe ji banqê derxe çunku ne caiz e perê wî di banqa faîzê de bin. Perê bi qasî îmkanê xwe tabî yanî tiştekî zêdeyê quweta însan be Xwedê Teala lê lê nagire bi qasî îmkanê xwe perê xwe di banqeyê faîzê de nehêle perê xwe jê derxe wê faîzê jî bigire û bide rê ne xêr xêrê. Ha wexta bide rêya ke xêrê ha ew xêr ji wî re nayê çunku ne malî wî ye heram e ama ew însanê ku dide wan jî bixwin ji wa re helal e. Ew însanê ku bide wan ji wa re helal e lê xêr ji wî re nayê ama ji wî heramî xelas dibe. Ji wî yanî fayda wî di wê de ye, ji wî heramî xelas dibe, wî şeklî rêk heye. Îdî ev sedeqe çi ye? Sedeqe ku em dibêjin huwe bedlul malî fî ebwabil xeyrî. Malê malê xwe di riyê xêrê de bide. Yanî riyê ku Xwedê Teala û Pêxemberê Xwedê emir kirine pê. Wessedeqetu leha fewaidun azîme fi dunya wel axîre. Di dunya û axiretê de ji sedeqa re gelek fayde hene. Yanî însanê ku sedeqa bide gelek fayde lê dibe. Hem li dunyayê hem li axiretê. Qale Ebu Leyth Semerqendî, Ebu Leyth Semerqendî ew jî yanî zatekî pir mezin e mesela rahimehullah. Aleyke bis sedeqe. Dibê yanî dîqat bikin daîmî sedeqa bidin. Bîma qelle ew kethûre. Çi ji destê we hat? Hindik be pir be. Çi ji îmkana we gihayê ji destê we hat sedeqa dana sedeqa ji xwe re bikin exlaq. Yanî mana sedeqe yanî malê xwe di riya xêrê de bidin riya ku Xwedê û pêxemberê Xwedê emir kirine ku meriv malê xwe tê de bide, malê xwe di wa riya de bidin. Ji xwe re bikin exlaq. Fe inne fi sedeqetî eşru xîsalin mehmûde. Di sedeqa de deh deh tiştê ku Xwedê û pêxemberê Xwedê bi bi qencî behsa wan kirine, mehmûd in yanî bi qencî behs kirine, deh xesletê qenc tê de hene. Deh tiştê qenc di dana sedeqa de, deh faydê qenc li meriv dibin. Xemsun fi dunya we xemsun fil axîre. Deh jê di dunyayê de, yanî pênc jê di dunyayê de, pênc jê di axiretê de. Pênc jê di dunyayê Xwedê dide meriv wan tişta. Di mukafata wê sad sedeqê de pênc jî li axiretê Xwedê dide meriv. Fi dunya tathîrul malî. Wexta li dunyayê ew malê meriv ku meriv sedeqa dide tahir dibe. Ji zekat te dî pê tahir dibe. Malê ku meriv bi nefeqe û bi infaq jî dide dibe ku zekat tiştin di stûyê meriv de mabin hinek kefare tişt hebin Xwedê dixe ber wan de. Bi wî şeklî malê meriv pê tahir dibe, meriv heqê mal dide. Û yek jê tethîrul bedenî mine zinûbî. Bedena meriv ji guneha paqiş dibe. Xwedê Teala wa sedeqa dixe ber gunehê meriv de. Bu wî şeklî gunehê meriv Xwedê efû dike, gunehê meriv paqij dibin. Def'un lil belaî wel emradî. Sedeqe dike dikeve def'a nexweşiya û bela û musîbeta de. Tedî gelek di vê xusûsê de hedîs hene. Es-sadaqatu es-sadaqatu tedfe'ul belaya. Sedeqe def'a bela ji meriv dikin, def'a musîbeta bela ji meriv dikin. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di hedîskî de gotiye da'u merdakum bis sedeqe. Gotiye nexweşê xwe bi sedeqa tedawî bikin. Yanî nexweşkî we hebe hûn bixwazin ew nexweşê we zû şîfayê bibîne, ê sedeqa yanî bidin. Ji bo şîfa wî nake sedeqa di riya Xwedê Teala de yanî qismekî mal sedeqa mesele bidin. Yek jê jî îdxalu surûrî alel mesakînî însanê miskîn, feqîr, fuqara jî kêfa wa tê. Qelbê wan xweş dibe çunku însanê muhtac gava tu sedeqekî didiyê tu lê dikî fireyî ew jî kêfa wî tê ji meriv re dua dike. Ve huwe min efdalil e'malî en efdalê emela li ba Xwedê ku însan kêfxweşiyê bêxe qelbê feqîr û miskîna de. Bêxe qelbê însanê muhtac de. Ve hebbuha îlallahî en emelê ku Xwedê zêde jê hez dike ev e. Yek jê jî bereketu rizqî fil malî ve se'etin fil rizqî. Xwedê Teala Celle Celaluhu di malê meriv zêde dike yanî rizqê merivî malî zêde dike û û her xusûsê zêde Xwedê rizqê meriv rizqê meriv li meriv fireyî çê dike di rizqê meriv de. Wexta meriv sedeqa bide Xwedê Teala rizqê meriv fire dike. Yanî Xwedê Teala meriv ya ihtiyaciyê meriv ciyê ku meriv qet texmîn nake ji wan Xwedê ihtiyaciyê meriv diqedîne li meriv dike fireyî. Îdî me got pêncî di axiretê de ne. Di axiretê de fayda sedeqa çi ye? Yek jê ev e, Zillun li sahibiha min şiddetil herrî. Di wê roja qiyametê ku zêde germ e. Çunku roj postekî di ser serê însana re zêde zêde germ e. Ji ber wê nakê bî de însan jî temamê ji wexta Hezretê Adem û heta qiyametê însan tev di meydanekî de dicivin. Ew jî tebî yanî ew germa nefesê û germa rojê û germa heyecana ku însan ditirse dibê ka eceba wê Xwedê min efû ke ya na, ka ezabê min çiqas e, însan di wê ewkê heyecanê de jî ew zêde germ e. Îdî di wê germiyê de dibe sî ji xwediyê xwe re. Yanî Xwedê Teala serê dike sî serê bi wê siyê Xwedê Teala lê dike hênkayî. Fîha xiffetul hîsabî yek jê jî hesabê wî nake Xwedê sivik digire. Yanî Xwedê Teala zêde hesab pê re nabîne. Ji ber ku di ber Xwedê de cewmerdî û camêrî kiriye û emrê Xwedê aniye cî, Xwedê Teala hesab giran jê napirse, hesabê wî sivik derbas dike. Enneha tuthqilu li mîzane. Yek jê jî ev heye, mîzana emelê meriv giran dike. Yanî meriv sedeqa gava di ber Xwedê de bide, mîzana emelê meriv giran dike. Weke ku me berî ana got yekî xurmekî bide, xurmek jî be, Xwedê Teala li têxe destê xwe yê rastê de, bi destê xwe yê rastê wêjê qebûl dike û zêde dike heta dike weke çiyakî. Bi wî şeklî weke çiyakî ku bikeve emelê meriv, bikeve mîzana emelê meriv. Bi wî şeklî Xwedê emelê mîzana emelê meriv jî pê giran dike. Û bi wî şeklî cewazun ele siratî yanî insan ser pira siratê de jî gava pira siratê de insan derbas dibe ew misadeqê ku dane jê re dibin alîkarî bi wî şeklî Xwedê bereketa wan sedeqa ku jê qebûl kiriye wî di ser pira siratê re zû derbas dike. Ziyadetun fi derecatil cennetî di cennetî de jî derecê wî bilind dibin zêde dibin. Yanî rutba wî merteba wî nake meqamê wî Xwedê Teala bilind dike merteba wî zêde dike yanî Xwedê Teala cennetê de ciyê xweş didiyê de. Bi vî şeklê hanêkê îdî we mecalatuha kethiretun yanî ciyê ku meriv sedeqa bidiyê zehf in. Yani gelek rê hene ku meriv sad sedeqat kare bidiyê. Mesela yek ji wan bezlul malî lil muhtacîne. Însanê der û dorê meriv feqîr muhtaç hebên, bilxasa eqrebayê meriv bên, cîranê meriv bên, ê ku daîm û meriv û wan bi hevdû dibîne. Mesela vana meriv mesela sedeqa bide wan, alîkariya wa bike. Yek mesela rêk jê ku ciyê yanî xêra wê zehf mezin e ev e. Yek jî îtamu taamî. Meriv xwarina çêke, ziyafet mesele, xwarina çêke, mêvanî, meriv mêvana mesele dawetî malê bike, xwarinê ji wara çêke bide wa. Mesele ev jî xêreke zehf mezin e. Bilxase jî di Remezanê de. Di meha Remezanê de mesela her zemanî de xêr e, bilxase di meha Remezanê de însan jî bi rojî ne, birçî ne. Bû şeklî wexta meriv wan dawet bike, ziyafetkî çêke, xwarinekî çêke, meriv wan dawet bike xwarinê bide wan. Ev jî yek ji riya xêrê ye, yek ji riya sedeqê ye, xêra wê zehf mezin e. Bînaul mesacidî wel medarisî, ciyê ku camî tê de tine bin, Îhtîyac bi camiyê hebe meriv camî çêke weya xwe di ciyê ku medrese îhtîyac bi medresa hebe îhtîyac li ku dê medresê hebe meriv li wir de medresa çêke û meriv wî şeklî alîkarî bike ku ders û tedrîsa ilûmê îslamî were danê weya xwe medrese hebe meriv alîkariya medresa bike ji bo nefeqe û xwarina wan feqiya wan Yaxud meaşê wan seydayê ku li wir dersê dibêjin îaşa wan, îaşa wan mesela telebê ku tê de dixwînin meriv alîkariya wan bike. Wesair artık vî şeklî gelek ew hene. Şeklê alîkariya camiya û alîkariya medresa gelek şekil hene. Hefrul abarî yek jê jî meriv mesele bîra bikole. Meriv mesele ciyê ku bîr lê tine bên, muhtac bin, însanê wa muhtacê avê bin, weke gelek mesele ciyê me Afrîqa hene. We ser li va dira jî yanî cîne ku gund in mesele bîrê wa tine bin, ew tine bin. Meriv bîra ji wa re here bi xêra xwe bîra bikole. Ew jî xêreke zehf mezin e însan ji xwe re jê avê dixwin. Ha kefaletul aramilî wel eytamî mesela însanê pîrekê jinebî hene weya xwe yetîm hene meriv alîkariya wan yetîma bike wan pîrekê jinebî bike mesele ew jî xêreke zehf mezin e. Kefaletu duatî meriv însanê ku dawetvan di riya Xwedê de însana dawetî riya Xwedê dikin Mesela ew însan jî îhtiyaciya wan bi gelek tişta heye. Meriv alîkariyê bike wan îhtiyaca bîne cî. Mesela îhtiyaciya wan bi erebe heye ku erebeke wa hebe pê herin mesela bigerin teblîxê bikin da dîn dînê Xwedê ji însana re bêjin. Weya xwe îhtiyac hene îcabinde bi mesela wekî dî nefeqe û ew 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 kê dî mesela îhtiyac heye. Yani însanê dawetvan Mesela cî ne, mal ne weke derneka ewka mesela vedikin ji bo zarokê mehelê gazî dikin li wê dê ji wa re ders û telîma îslamê dibêjin Quranê bi wa didin xwendinê ew bi wa didine xwendinê. Mesela bi wî şeklî jî. Mesela ana gelek îro di mesela di qanûnê Tirkiyeyê de mesela îro medrese yanî ew kin memnû in. Yani medrese yasaq in tu bi navê medresê nikarî medresekî vekî. Ev medresê ku îro hene mewcûd ziwa de ders tê dan te bi navê dernekan e. Di bin navê dernekê de ev medrese yoxsa di qanûnê Tirkiyê de medrese memnû e. Ji ber vê nakê di bin navê dernekê de mesela ev dawetvanê Îslamê ê ku insana dawetî riya Xwedê Teala dikin, Ji bo zarokê misilmana ji wara riya heq û rast bêjin, Quranê, dersa ilmê îslamî, helal, heram, limêjê, destmêjê felanê vana ekser di bin navê derneka de dikin. A ev ya bi vî şekilê hanê meriv alîkariyê bike, ev ya jî xêreke zehf mezin tê de heye û wesair. Yek jê jî neşrul ilm şer'î. Ilûmê şer'î meriv di nav insana de neşir bike, bela bike. Mesela televizyon, Yaxud mesele em bêjin rojname, mesele qezete, dergî, mecelle. Mesele ev tiştê hanêkê meriv di nav insana mesele ji dibin bi vana meriv kare ulûmê şer'î, ulûmê helal, heram, hedîsê Resulullah, Quran, tefsîr û gelek ulûmê îslamiyê şer'î meriv kare di nav insana de ders bide ew bike. A ji bo vê meriv alîkarî bike, meriv qenalê televizyona veke teslîmî însanê alim bike ku tê de ulûmê îslamî bêjin. Mes îmkanê gelek însanê maldar hene karin qenalekî vekin teslîmî ulema a bikin ulema tê de ewk bikin. We ya xud gelek însan hene karin mesele ewk dernek çi ye ev mese dergî mecelle we ya xud rojname gazete karin vana ewk vekin û meseleyê mes alîkariyê mesrefa wê nakê bidin û însanê xwendevan zana alim Karin tê de mesele di wan rojnama de di wa ewka de teblîga îslamê bikin, ulûmî îslamê ders bidin, cewaban şuphê însanê xerab bidin, cewaba van eqîdê batil bidin. Mesele karin helal û heramê Xwedê bêjin di wa mesele dergiya de, di wan qezeta de. Yanî wekî dî gelek rê hene. Yanî bilxase îro televizyon vana gelek ewkin. Heta gelek alîkarî hene di van mesela li ser sosyal medya gelek tişta karin bikin. Ama ihtiyac bi alîkariyê heye. Çunku ew insanê alim ji wexta meîşeteke wî tune be we ya xwe ew insanê ku wê qezete û dergî ew bike mesrefeke mezin jê re jê re lazim e. Ê wexta meriv alîkarî bike ew dibe sebebê ku meriv Dibe alîkarê ulûmê şer'î me re nav insana de neşir dike. Ev jî xêrke mezin e. Gelek jê vêga ji mecbûrî we ya xwe te gelek jê belkî yanî ji ew kîtî ji ber ku nikarin qenala xwe yî televîzyonê muhafaze bikin ya dergî û qezetê xwe nikarin muhafaze bikin ji ber mesrefa wê zêde ye giran e. Mesela diçin reqlama ew dikin. Ê ew reqlam carekî wê îxlasê dibe. Reqlamekî televîzyonê de te dî carkî teşwîqa bi bal dinyayê ve ye, bal mal ve ye. Tu ji alîkî ve îslamê bêjî, ji alîkî ve teşwîqê hele reqlamê ne paqij bin. Reqlamê tiştê heram bin weya xwe te tiştê ku ne paqij bin, ê pîrekê tazî tê de hebin ya filan hebin. Gelek qenalê televîzyona bi wî şeklî artıq yan ya ji mecbûrî weya xwe ji timaya dinyayê dikevine van şaşiya de. Ev jî şaşekî çaşîkê mezin e. Yanî ew kar û zerar hevdu dernaxe. Ji ber vê însanê maldar ê ku xwedî îmkan dane wa, ew însan ji wan îmkanê xwe alîkarî bikin ku ev ulûmê îslamî di nav însana de li hember van qenalê batil, qenalê îslamî vekin û teslîmê ulema bikin û wan nehêlin ku muhtacê reqlame û filan bêvan bibin, ev jî xêreke zehf mezin e. Îdî bi vî şeklê hanê riyê xêrê pir in. Riyê xêrê pir in, bilxase jî en riyê xêrêyî mezin yanî alîkariya li ser medresa ye, alîkariya li ser medresa û alîkariya li ser tedî mesele gelek mesele însan hene feqîr, fuqar, muhtac, yetîm mesele hene gere meriv yetîmê xwe ji bîr neke û bilxase gelek ciyê hene ku îro daîm herb li wa heye. Weke Filistînê daîm Yehûdî, daîm ev mesele Siyonîst ku mesele pê re herbê dikin û wa misilmana şehîd dikin, îhtiyacîya wa bi gelek alîkariya heye, meriv wa ji bîr neke. We ya xwe cîne wek Afxanistan, mesele îro dewleteke îslamî ava kirine bi sîleha xwe en dewleta mezin, çend heb dewletê mezin mexlûb kirin, Lê belê vêga dewletê mezin jî îro ev dewletê kufrê emperyalîst weke Amerîka, Rûsya weke mesela van dewletê Ewropayî embargo danîne ser wan. Bi wê embargo ku danîne ser wan yanî weya xwe wan bi dewletîtî qebûl nakin embargo danîne ser wan. Bi wê embargoyê gelek siqintiya madî dikişînin. Ê ji wênakê dixwazin wan bi feqîriyê, bi birçîbûnê wan muhtacê xwe bikin û serê wan bitewînin ji xwe re û wan mexlûb bikin. Tawîz bidine wan ku dev ji hukm û ehkamê Xwedê Teala berdin û tawîz bidine wan xwe teslîmî wan bikin. Îro herba ekonomî, herba îqtîsadî îro bi wan re dikin. Ji ber vê meriv jî gerek e wan ji bîr neke alîkariyê bide wa. Çawa di zemanê ku bi sîleha xwe şer dikirin li hember kufrê lazim bû meriv alîkariyê bide wa, îro zêdetir alîkarî lazim e meriv bide wan ji bo ku ew însan mecbûr nebin serê xwe ji kufrê ji ehlê dalaletê re netewînin û ji bo karibin ehkamê şerîeta Xwedî ku kirine hakim karibin muhafaza bikin. û karibin ji dewletê der û dorê xwe re jî bibine nimûne, bibine örnek û bi wî şeklî li ser piyê xwe bisekinin ku bi wî şeklî bibe teşwîq, bibe ew jî hinek misilmanê dî re jî ku wê mucadeleyê bidin. Ev ya henêkê xêreke ser de xêrê ti xêr ji vê meztir tune ye. Çunku ev ya. Cîhada en mezin di riya Xwedê de ev e. Îdî wesa er gelek mucadelê îslamî hene, gelek li gelek ciya xizmet û alîkarî hene, mucadelê îslamî hene ji bo wê meriv wan alîkariya bike. Meriv jî heta roja qiyametê Xwedê Teala xêr û sewabê ji meriv re bişîne wext piştî mirina meriv jî bername me li vir qediya. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi berekatuh. Tev emanetê Xwedê bin heta bernameke nû.